Daxuyaniya YE Ewropayê. Ji îro pêve em pabendî hemû sizayên cîhanî yên li dijî Îranê û van bicîh tînin. Di heman demê de ku sîbeha yekşeme, 25 çotmehê, sizayên Konseya Evlekariyê ya netewên yekbûyî li dijî Îranê ji nû ve hatin sepandin, berpirsa siyaseta derve ya Yekîtiya Ewropayê ji nû ve sepandina tavîle ya sizayan ragihand. Di Daxuyaniyekê de, kaya kallas hemgîniya swê ji ber tekçûna danûstandinên rojên daviyan î zîman û tekez kir ku li gorî sizayên netewên yekgirtî, hemû sizayên nukleerî yên Yekîtiya Ewropayê dê dijîh de ji nû ve vêrin sepandin.